Belê temaşevanên birêz li ser encamdana hevdîtinekê di navbera Kombûna Civaka Sivîl li Efrînê li gel Wezareta Derve ya Amerîka em ê bêhtir li ser vê mijarê rawestin. Niha mêvanê me birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rewişkariya PDKS'ê li CDRK mêvanê me ye wê zanyariyên zêdetir derbarî vê hevdîtinê bidime. Destpêkê di xêrhatina te dikim, spas ku tîro mêvanê me ye. Li ser daxwaza Kombûna Civaka Sivîl li Efrînê ev hevdîtin li gel Wezareta Derve ya Amerîka hat encamdan. Dixwazim bizanibim sedem çi ye ku di vê demê de ev dem û hilbijart ji bo encamdana vê hevdîtinê? Rêz û silav ji we re û ji hemî karmendên we re û her wiha ji temaşevan û guhdarên Arkê re. Serçav. Ev hat encamdan ji ber xwestekê milet û ev tedî di vê demê de mujtema el medenî em dibêjin yanî kesê sivîl xwe tû bi ser hevdi dikin û dixwazin ew jî karekî bikin. Ji ber li Efrînê ana rewşa partiya nîne yanî partî bi dizî ne ya nikan tu karî bikin derfet ji wan re nîne lê derfet heye ji kesayetiyê serbixwe kesê sivîl bi navê mujtema medenî Karkî dikin, xwe tû bi ser ev dikin li ser daxwazek wek xelk vegerê Efrînê, daxwaz dikin ji kampa xelk vegerê ji hemî yanî derûberê Sûriyê çi li Tirkiyê bê çi li Herêmê Kurdistanê bê ev veger were kirin çêkirin ji wan re derfet hat dîn kanibin va dengê xwe bigihînin Wezareta Derve yê Amerîka û karekî baş bî û xwestekin xweş gandinê yanî ev meselê dibe Ev miqeratê eskerî ji nav bajara û ji nav gunda derkevin erin yanî cî xwe cî esker bêli be yanî cî leşkerî bêli be. Ev meselê şerta eskerî ye divê muxtes bê bi karê eskerî. Efrîn jî tu kesî Efrînê eskerî tune gî hemî sivîl in. Divê şerta medeniyê karê wan bi rê ve bibe. Divê ev întîhakatê tê çêkirin rabin. Divê Yanî ne bi tenê eger em behsa naveroka hevdîtinê bikin em ê niha em ê bêjin yanî çi mijar, çi xal hatin gotûbêjkirin gel Wezareta Derve ya Amerîka yanî ne bi tenê ji bo wî em bêjin aramkirina rê li pêş vegera derbederan e. Ji bo wî em bêjin ew kes in ku vedigerin Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî ew binpêkirin ku tên encamdan di derheqê welatiyên Kurd de. Ne bi tenê ji bo wî Vegera derbederan ev hevdîtin hat encamdan. Na, ev hevdîtin hat ji bo du cure. Curek ji bo kesê li Efrîn mayî, kesê ji Efrînê derneketî dikaribin xwestekê wan çi ne? Ji ber xwendinê zariyê wan dixwînin, mekteb tedî mînhac hatî guhartin, her tişt çêbiye. Dibê li gorî UNICEFê xwestek yek ji wan re yek ji kesê berê li Efrînê mayî derneketî li Efrîn. Yo didiyê kesê vegere Efrîn, dibe çareserîk ji wan re bê dîtin, dibe rêk li pişê wan were vekirin, dibe bi silametî derbas bin bigihînin Efrînê ana derin. Yanî mala wan ava her kesekî vedigere Efrînê kanê vegere lê astengî li pişê wan hene, çi fesaêl bin, çi Tirkî bê, çi nîzama Sûrî bê, çi PYD bê, yanî astengî pir in. Yanî her şexsek ana berî vê ji Hewlêr çûn wana hinek bi rê de derin. Te zanî her kes xwe tûp hevdi dike derê her neferek 250 dolar dikelifê jê bigînê Efrînê. Ê temam malek deh kulfet bin yanî deh nefer bin 2500 dolar wê ji ku bînê vegere. Fe ji ber wê te dî aîle parçe dibin. Yanî du şexis derin sê şexis derin ê bi qasî perê xwe hinekan derin yê din başqe dibînin nikan herin. Îcar ev çûndina jî Em bibin ji ê kampê yanî mumkin ji Kurdistanê malek pênc nefer in, du herin sisê bimînin, ti astengê ji wan re nê çêkirin kesê li vir bimînê. Bes li kampa muşkile ye, li kampa nikanin yanî wela pênc nefer in, rê nadin wan du du bi dizî herin û sê bimînin. Ew sêna wê bikevin yanî bin astengiya û bin zehmetiyê bibînin ji ber komeriyê we ku de çûne, çima nehatine, ku de çûne, çûne Efrînê. Rastî gefan werin. Rastî gefan werin. Ji ber wê Eger em dixwazin bi rastî vegerin, milet vegerê Efrîn û herin fişarkê li ser Tirka bikin û yan li ser Fesaêla bikin, ev kar ez dibêm dîsa ji Meclîs Wetenî tê xwestin. Mala wan ava li Cizîrê wextê ev rûniştinê bi nûnerê Emêr Kurd çêkirine, Efrîn ez dikarim bibêm el-gaib el-hadir. Bi seraha gayeb bî ji ber kesî Efrînê di nav wan de tune bî. Îşeka xwe bigîne. Lê ENKS, PDKS her car yanî em bêjin mijara Efrînê li ser mêzê ye bi her berpirsiyarekî Ewropî, bi her berpirsiyarekî navdewletî behsa vegerê dikin, bi hemû hewlan radibin ji bo asayîkirina rê li pêş derbederên Efrînê. Birêz yanî piştî ku we bi zelalî rewşa Efrînê. ji hundir we gihand em bêjin berpirsyarên di Wezareta Derve ya Amerîkayê de zehmetî û astengiyên ku tên pêşiya derbederên ku vedigerin ser mal û milkên xwe li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Helwêsta wê çi bû? Çi ji we re gotin? Bersiva wê çi bû? Çi soz dan we? Wana ti carî yanî ne cara ewil bi Wezaretê Derve ya Amerîka rû dirin belkî carke em xwe jî tê de hazir bîm li vê derê li Herêmê Kurdistanê soz didin soz didin em e destpêkê digotin di warî siyasî de me em tedexul şiûnê Efrînê nakin ji ber mentiqet nifûz Tirkiye. Tirkiye berî wê digotin mentiqet nifûz Rûsye yanî ne di bin destî me de ye. Lê li vê dawiyê gotin me nûnerê xwe siyasî dînayî Îstenbûlê wê mutabaa şe'nê Kurdê Efrînê bike ew devera Efrînê bike bi taybet yanî ça çi kar lê dibe lê nabe yanî fêdok heye fêdok besît e yanî astenge çiçik kêm bîne yanî li li xelkê li Efrînê. Kêm bûye yanî întihakat wek berê nemane kêm bûye milet vedigerê ne wek berê girtin û îstîcwab û we zêde wakara tune ye derin teswiyet weda jê re çêkin lê tiştek mayî hîn heta niha belkî kesin here vegerine hîn nüfûs nedin wan me re dixwaze nüfûsê jî bidin wan ji ber tedî nüfûsê Efrînê nüfûsekî ya hikûmê li mueqetê didê û nüfûsekî ya berê ya nîzam bi wan re ye hîn ew bi serî nebûye em dixwazin ew jî bi sere bibe yanî vegerin êdî diyê tiştê tew esasê ne Amerîka û pir cara ne Holanda û ne Kanada û ne kes nate yekî ji Efrînê ranake ji Kurdistanê û nabe her Efrînê bi serbestî û ne ji kampikê ranake nabe dimîne îrada miletê Efrînê îrada gelê Efrînê vegere ser cî û warê xwe vegere ser mal û milkê xwe lê ema ji Meclis Wetenî tê xwestin dîsa dibêjim dubare dikim Ev kesê vedigere, ev qas pere dide, pir kes hene dixwazin vegerin perê wan tune ne. Dên ke êş ku bide. Vegerî xwe gihand Efrînê. Wextê malê wan teslîmê dikin bes malê wana boş teslîmê dikin. Belê. Tişta jê derdixin tiştê xwe dibin ev xaniyê te û de here di xaniyê xwe ket. Belê. Ew wa xaniya jê re pêdiviyê her rojane lazim in. Yani Pêwîstiya wan bi alîkariyan heye. Aha. Divê Meclis Wetenî lijna xwe ava bike, mekatibê xwe li Efrîn veke, eger derfetine li Efrînê mektebê xwe yanî mekatiba veke, kesna teyîn ke, ev kesê vegerî vê re alîkar bin, alîkariya ku madî bidin wan ji ber ev kesê êkê here zanibe kesek li wir heye wê alîkarîkê bi wan re bike. Eva ê bêlê yanî milet zû zû rindtir vegere, çêtir vegere. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rewişkariya PDK-S'ê îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim hatina te.